محمد آجار پارێزەرê Amedî îro di navtaka Sûra Amedê de bi serbilindî digere. Ji ber ku ew di ezmûna îsaliya hilbijartina fermanberiya dewletê di kategoriya P3 de li Tirkiyeyê bû çaremîn, lê di kategoriya dadê de bi 99.17 puanan bû yekemînê Tirkiyeyê. Acar bi serbilindî behsa proseyê amadekariya xwe ya ezmûna KPSS'yê dike. Di nav 1,300,000 amadekaran da wî jî pêşbîniya serkeftinekê dereceyekê bi fêrengê nedikir. Yıllarca çalışmanın vermiş olduğu من زانکۆیا ئەنقەرەیە بەشا دادێ خلاصکریە و کەتمە vê ئەزمونێ. Ez ji xebata zêde bêtir bi rêbazek rast xebitîm û bi ser ketim. programım vardı. Her sal li Tirkiyeyê bi milyonan derçûyê kolej û zankoyan amadekariya ezmûna KPSS dikin. Da ku ew di sazî û dezgehên fermiyên dewletê de bicîbin. Parêzerekî ku derçûyê zankoyê be dikare parêzeriya serbest bike. Lê ji bo ku bikare bibe mafnasekê fermî ku di saziyekî dewletê de cî bigire, divê ezmûna KPSS derbas bike. Bi milyonan xwendekar dikevin vê ezmûnê. Her weşanxaneyek pirtûkên xwe derdixin. Lê gelek qirêja pirsyar û jêderkan hene. Yê rast ew e ku mirov tenê li ser du jêderkên baş kar bike. Muhammed Acar tevê vê şampiyoniya xwe ji bo amadekariyê qet neçûye qursên amadekariyê û ew li malê tenê bi serê xwe şixuliye. Acar pêbawer e ku xebatekê bi disîplîn wê amadekar bigihîne serkeftinê. Fizik öğretmeni olan şahsın Türkiye birincisi olmasına rağmen Salaborî mamosteyekî fîzîkê di beşa xwe de bû yekemîn. Lê ji ber ew di ezmûna rûbirû de derbas nebû nikarî bibe fermanber. Bi rastî ew nîgeranî bi min re jî heye. güvenlik soruşturmasından geçip geçmeyeceğimiz endişesi var zaten. Li Tirkiyeyê her sal şert û mercên ezmûnan girantir dibin. Ji ber ku her diçe bêkarî zêde û daxwaz ji fermanberiya dewletê re zêdetir dibe. Êdî ezmûn ji bo tesnîf û veqetandina amadekaran têrê nake û kesek ku ji ezmûnan serkeftî derkeve jî li hember ezmûna rûbirû ango mulaqat û her wisa divê ew ji lêpirsîna ewlehiyê derbas be. Muhammed Acar ezmûna mezin li paş xwe hêşt û dixwaze ku jiyanekî biron دوف درش لبریا خو بینه له دو استنگین وین کو لبری هيا او یک لپرسین اولهیه و هر وصا او ملاقات هکر کو بکار بجوانجی درباز به او آرمان جو هدف کو دانیه پیش خو ده به دست بخلی هکر کو درباز نبه دل مالا خارونی مهدی مطلوب رود آو آمد